Hel destpêka desteserkirina ewan çalakvan û mamosta û rojnamevanê di Badîna ez li ser xetê bîm. Min çavdêriya ewan keysê di wan kir. Bi rastî ez wê rojê amadeyê dadgehê jî bîm ku çavdêriya evê keysê bikem. Min çavê di xwe dît needaletiyeka zor zora mezin beramber we hate kirin. Dadgeheka Ez şên bê me te sirof ya hizbî bî. Bi rastî xedreka mezin li wan hate kirin. Zor xelk yê tête desteserkirin, yê tête zîndanîkirin. Kes nizanît ne mihamiyê wa hay lê ye yan neşên ne malê wa agadar in, neşên ne parêzerekê bo bigirin her yekser dê arasteyê dadgehê ken û dê hikum bin. Destûrê Iraqê 2005 dibêjît her kesê her kesê bête desteserkirin lazim e midê 24 saeta de çarenivîsê û bête îklayê kirin û parêzerê wiş agadar bît, mala wiş agadar bît. Heta heta dewleta dewleta Mexreb ku em bêjînê dewleteke ya dakeftiye dewleta Mexreb sîstemê dadgehê tu ew kesê tête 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 mehkemekirin yan tête tehqîqê pê dikin yan wextê tête desteserkirin tehqîqê pê dikin jûrekê kamîra ya çavdêriya bû danay kamîra çavdêriyê dê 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 teswîr ken axifnêt her duka piştêngî dê careko dîke dadgeh dê berde tevê ev he welatekê ku em bêjînê welatekê dakeftiye me'el esef Kurdistanê xelkê herêma Kurdistanê ev şehîd û ev qurbanî dane nedayne Ku her kesek baxivît, berjewendiya parteka siyasî de nebît yekser bibene dadgehê û heft sala hukm ken. Bo nimûne Qehreman Şukrî Rêkanî xelkê Şêladizê ye. Heft sala hate hukmdan bê ku mala we bizanît, bê ku kes bizanît ka tometa wî çi ye yan parêzerî çi ye. Bi rastî ev e he xeteriyateka mezin e li ser Herêma Kurdistanê. Ezmûnê Herêma Kurdistanê Dê dê rastî dê berf dê berf aqarekî nediyar be. Belê çend rojnamevanekî dî dê în çalakvan rojnamevanê dî dê în dadgehê nizîkê Erefatê de. Ez daxwazê hikûmeta Herêma Kurdistanê dikem Dawakarê giştî dikem evê evê roja pîroz mizgîniyekê bidene mala we ewan azad bikin. Ewan azad bikin da careka dîke we nekin wekû ew şeş ke ew ew pênc rojnamevanî dî şeş sala hukm dan careka dîke evane ji hukm den. Sum'etê Herêma Kurdistanê lekedar bikin an ez şên bêjim her nehêlît. Ez daxwazê dikem ewane mujdeheka xweş bidene malê te û ewane azad bikin. Eve hemû binemalêt kurdperwer û binemalêt têkoşer û binemalêt qehreman in. Lazim e hikûmeta Herêma Kurdistanê li rexnê netirsît. Zor asaye. Rexne girtin binaxê avakirina dewletê ye.